Amîn. Pêwistî, bi kurdî em dibêjin pêwistî an jî îhtiyac. Pêwistî an jî îhtiyac ew tiştê ê gelekî mezin e û gelekî girîng e, gelekî muhim e li ba însan ku însan li ber wê disekine. Îhtiyac, pêwistî, daxwazî. Ev tiştê hanê gelekî însan li ber wê disekine. Û rastî wexta ku em dibê îhtiyac an jî pêwistî em ne tenê em çêrî tiştê ê madî dikin, pere an jî tiştê ê ku bi dest em karin bidinê de. Em ne tenê behsa tiştê madî dikin lê em behsa tiştê ruhî dikin, tiştê rewanî. Em behsa wan tiştê hanê ê ku di hundirê ruhê însan de, di hundirê dilê însan de, di nefsa însan de, di canê însan de. Em behsa van tiştê hanê dikin. Em li ser va tiştê henê em disekinin û em dibêjin ev îhtiyacî ê ku însan li ber wa disekine. Însan li ber wa disekine û gelekî însan lê digere. Bi kedeke mezin, bi daxwaziyeke gelekî fire însan lê digere. Îhtiyac ne tenê a madî lê a di rih de. Îhtiyaca a ku di rih de. Ji ber ku îhtiyaca însan ne tenê ew îhtiyacê ê madî ne, îhtiyaca însan ruhî ye, îhtiyaca însan di canê wî de ye. Ji ber vê yekê gelek îhtiyacat hene, gelek pêwistî hene. Însan bi kedeke gelekî mezin lê digerê di jiyana xwe de, ne tenê ji bo xwe, ji bo malbata, ji bo zarokên xwe, ji bo yên derdora xwe, ji bo wan kesê, ji bo hezkiriyên xwe lê digerê. Dixwaze ku wan bibîne. Ji ber ku îhtiyac ne tenê madî ye, îhtiyac di rihê însan de ye, îhtiyac di nefsa însan de ye. Gelek îhtiyacat hene rihê me dixwazin, gelek îhtiyacat hene canê me dixwazin lê digerin. Û însan bi kedeke gelekî mezin digerê ku van îhtiyacan bi dest xwe xîne, ne tenê ji bo xwe, ji bo xwe, ji bo malbata xwe, ji bo zarokên xwe, ji bo hezkiriyên xwe, însan bi kedeke gelekî mezin digerê ku van îhtiyacan bi dest xwe xîne. Ev îhtiyacan tu di li dinyayê tu nabînî. Tu di nav mirovê di dinyayê de, ew kesê ku Mesîh dûr e ji jiyana wan, ne di dilê wan de ye, tu li ba wan nabînî. Însan li van îhtiyacata digerê di dinyayê de nabînê. Çiqas însan digerê ku di nav mirovên dinyayî de bibînê, wan îhtiyacata di nav wan mirova de nabînê. Çima? Ji ber ku ev îhtiyacatê ku însan bi rihê xwe, bi canê xwe lê digerê, di dinyayê de tune ne. Hene, ne ino yekcar tê de tune ne. Lê di dinyayê de nikarê wê tîbûna xwe di nav wa de bibîne. Nikarê wê birçîbûna xwe têr bike di dinyayê de. Dinya didê, wan îhtiyacata dinya didê te. Lê dinya wan tiştê ku bidê te, tiştekî demkî ye, tiştekî wextî ye. Ji ber vê yekê tu nikarî bi wan têr bibî. Tu nikarî, tu nikarî tîbûna xwe bi wan bikujî. Tenê ev îhtiyacatê hanê tê li ba Xweda bibînî. Çima? Ji ber ku îhtiyacatê rihê te ne, îhtiyacatê canê te ne. Tê tenê li ba Xwedê bibînî. Tenê li ba Xwedê tê bibînî. Ji ber ku însan sê tişt di însan de hene. Tekwîna însan sê tişt in. Rih e û can e û beden e. Tiştê bedenê me got ew îhtiyacatê ê madî ne. Em bêjin pere an jî ew tiştiya tiştê ê got bi dest dikarê bidiyê te. Lê îhtiyacatê rihê te, îhtiyacatê canê te tê ji ku derê bînî? Rihê te li li mastara xwe digerê, li kaniya xwe digerê, da vehesiya xwe tê de bibînê. Tenê vehesiya xwe, rihê însan tenê vehesiya xwe li kaniya xwe dibînê, li mastara xwe dibînê, dema ku li kaniya xwe vedigerê. Canê te, canê însan jî pir cara dike qêrîn, canê însan pir cara dike nalîn. Li li hêviya Xwedê digerê. Digerê ku li li hebûna Xwedê vegerê, li mehtara Xwedê vegerê. Wek ku Dawid ban dike û dibêje di di Zebûra 42yan de, ayeta yekê û didiya van gotina dibêje, Weke ku xezal, an jî bi kurdî dibê ahû an jî mamiz, wek ku xezal bêriya ava newala dike, Canê min, canê min jî wisa bêriya te dike ey Xwedan. Dibê çi? Dibê weke ku xezal bêriya newala, bêriya ava newala dike, canê min jî wisa bêriya te dike ey Xwedan. Canê min ji Xweda re tî bûye. Ji Xwedayê jîndar re ez ê kengî vegerim. û li pêş Xudan bisekine. Canê însan dike hewar, dike qêrîn, dike nalîn, dixwaze vegerê. Dixwaze vegerê û di hebûna Xudan de bisekine. Canê însan dike dike nalîn, dike qêrîn, ji Xweda re dibêje, Canê min ji te re tî bûye. Canê min bêriya te kiriye. Çawa ku xezal bêriya ava newala dike ew ava paqîj. Çawa xezal bêriya avê dike, canê min jî ya Xwedan wisa bêriya te kiriye. Canê min ji te re tî bûye. Nivîskarê Zebûrê van gotina dibêjî, Canê wî li hundirê wî de bang dike, dike qêrîn, dike nalîn, dixwaze vegerê, bisekine di hebûna Xudan de. Ev qêrîn, qêrîna can e. Qêrîna wî canê hanê ê ku bêriya hebûna Xwedan kiriye, bêriya mehdera Xudan kiriye, bêriya hebûna Xwedayî kiriye, el-mehdar el-îlahî. Ji bo wilo tu nikarî vê daxwaziyê, tu nikarî vê pêwistiyê, vê îhtiyacê di dinyayê de bibînî. Madem canê te dikê têrîn. Heger tu ji dinyayê tu îhtiyaca xwe bistînî, tu ji bo rojekê, di roja, heftiyekê, pir, mehekê zêdeyê wilo tu nikarî. Zêdeyê wilo ew îhtiyaca te nikarî dinyayê bidî. Çima? Ji ber ku dinya bi xwe demkî ye, wextî ye. Tiştê dinya didê wê wek wê bin, yê demkî bin, yê wextî bin. Lê Xweda herheyî ye. Tiştê Xweda didê dem jê re tune ye. Xweda dema didê te kesek nikare ji te bistîne. Tiştê Xweda didê ew tiştê henê herheyî ne, wek Xweda ne. Da dayînê Xwedan, diyariyê Xwedan, tiştê Xweda didê wek wî ne. Tu carî kesek nikare ji te bistîne. Heger tu ji dest xwe bernedê, kesek nikare ji te bistîne. Rihê te, canê te daxwaziyê wan hene. Çi daxwaziyên wan? Daxwaziyê însan ji bo rihê wî, ji bo canê wî însan li rihê Xweda digerê. Çima? Ji ber ku rihê min ji Xweda hatiye, min ji Xweda standiye, îcar rihê min li kaniya xwe digerê. Kê xwe, kê ev rih daye? Xweda daye. Ev rih digerê li Xweda vegerê, li hebûna Xweda vegerê, li mehdara Xweda vegerê. Li çi digerê? Canê min, rihê min li hêzê digerê, li quwetê digerê. Çima? Ji bo berdewam bike. Dakarî bê di vê jiyanê de berdewam bike. Li çi jî digerê? Li emanetê digerê. Digerê li emanetê. Tu nikarî dinyayê de bibînî. Di nav wan mirovê ku Îsa ne di jiyana wa de ye, tu nikarî li ba wa bibînî. Rojek, di du, heftî, neqilkê, di du ya sê neqla tê bibînî li ba wan e. Lê her tim helbet tu nabînî. Helbet tu nabînî. Li aştiyê digerê, li selam digerê. Dinya yê bidê te. Yê çiqasî bidê te? Yê ji bo her tiştê di jiyana te de aştiyê bidê te gelekî zehmet e. Li çi jî digerê? Li alîkariyê digerê. Kî di dinyayê de alîkariya te dike? Kî di nav mirovên dinyayî de alîkariya te di her tiştî de dike? Kî? Ew kesê ku Xweda ne di jiyana wî de ye, ew kesê ku Mesîh nas nake, ma dikarî alîkariya te bike? Ku alîkariya te kir jî yê ji bo xwe alîkariya te bike. Ji bo nefsa xwe. Yê ne ji bo te alîkariya te bike. Kêm in ew kes, ne kêm in, tune in. Ew kesê hane ê ku ji bo te alîkariya te bike. Ez bawer dikim ne tenê di vê di vî zemanî de, ji kevin de jî bira alîkariya bira nekiriye tenê ji bo biratiyê. Heger heger ew alîkarî hebe jî neqilkê dediya, sisiya, mehekê, du meha zêdetir yê dawî ji te re bêje bê tu bi xwe alîkariya xwe bike. Ma ez ê heya kengî alîkar bim ji te re. Xweda ji Qayîn re got, Ka birayê te heye? Got, Ma qey ez nobedar im ji bo birayê xwe? Ma ez ji bo ji bo birayê xwe heris im? Ma ez ê li ber wî bimînim? Bera ew îhtîmamê bi xwe bike. Her bira jî ez bawer dikim aniha wilo dibêjin. Însan ji bo rihê xwe, ji bo canê xwe li alîkariyê digerê. A din jî însan li çi digerê? Di dema êşekê de, di dema tecrûbeyê de, di dema xapandinê de însan li rêberiyê digerê. Însan li rêberekî digerê. Kesek rêberiya min bike, kesek min bielmêne, kesek ji min re bêje ez çawa ji vê tengasiyê derkevim. Em li rêberiyê digerin. Di dinyayê de yê ku rêberiya te bike yê yê berê te bide ku derê? Yê berê te bidê daxwaziya xwe. Berê te nadê daxwaziya Xwedê. Berê te nadê ciyê aştiyê. Berê te nadê ciyê xêrê. Kêm car, kêm car û heger dîsa ez bêjim heger rêberiya te kir neqilkê te diya sisiyan zêdetir kesek ji kesekî re namînê. Însan ji însan re tu carî namînê. Ber vê yekê rihê te ev îhtiyacatê rihê te ne, îhtiyacatê canê te ne. Rih û can li rihê Xwedê digerê, li hêzê digerê, li emanetê digerê, li aştiyê digerê, li alîkariyê digerê, li rêberiyê digerê. Di dema tengasiyê de, di dema êşekê de şeş îhtiyacat, şeş pêwistî însan lê digerê. Şeş îhtiyacat. Hundirê însan dike nalîn ji bo van îhtiyacatan. Şeş îhtiyacat di hundirê însan de dikin qêrîn û didin xuyakirin çiqasî însan bi hacetî wê ye. Û em wek mirovnî bawermend, Xweda ji mirovê bawermend re dide xuyakirin di gotina xwe de, di kitêba pîroz de. Ji însanê bawermend re Xweda dide xuyakirin di gotina xwe de ku ev îhtiyacatê yanî ê ku rihê me û canê me bi hewceyî wê ne, Xweda Ji destpêkê de ji me re peyde kirina. Xweda ji me re peyde kirina ev îhtiyacat. Ji rihê me re peyde kirina, ji canê me re peyde kirina, ne tenê ji wilo, ji bedena me re jî Xweda her îhtiyacat peyde kirina. Di kitêba pîroz de Xweda ji me re didê xuyakirin. Dema ku rihê me dike qîrîn û ji rihê Xweda re dibêjî ez te dixwazim, ez li hebûna Xweda, hebûna Xwedayî digerim, Xweda ji me re di gotina xwe de dide xuyakirin, di nameya Korintos ya yekemîn de beşa siya û ayeta 16 dibêje dibê ma hûn nizanin ku hûn perestegeha Rihê Pîroz in û Rihê Xweda di dilê we de ye? Rihê te li li hebûna Xwedayî digerê, li Rihê Xweda digerê, li kanîna xwe digerê. Xweda dibêje dibê ma ji xwe bedena te bûye perestegeha Rihê min? Û rihê min di dilê te de ye. Dîsa jî di di eynî wê nameyê de dibêjî beşa didiya û ayeta 12 dibê Me ne rihê dinyayê standiye lê me rihê ku ji Xweda me standiye. Çima? Da hemû tiştê ê ku Xweda daye me em wan nas bikin, em wan bibînin, em wan zanîbin ku Xweda daye me. Rihê me Xweda pêwistiya wê, îhtiyaca wê ji me re berê tesdîq kiriye, berê peyde kiriye. A di duyan jî em bi hewceyê hêzê ne, em bi hewceyê quwetê ne, em bi hewceyê hêzê ne da ku em karîbin berdewam bikin di vê jiyanê de. Xweda ji me re di pirtûka Îşeya de beşa 41ê û ayeta dehan van gotinan ji me re dibêje. Bala xwe bidin Xweda çi dibêje. Dibê metirse, çima ya Xweda ez netirsim? Divê metirse çimkî ez bi te re me. Li dor xwe nezîvire. Ji ber ku ez Xwedayê te me. Min alîkariya te kiriye. Ez bi te re me û ez bi te re sekinî me. Xweda dibêje, metirse. Ez bi te re me. Li dor xwe nezîvire. Ji ber ku ez Xwedayê te me. Xweda dibêje dibê ez bi te re me, Xweda dibê ez te re sekinî me, Xweda dibê ez alîkarê te me. Îcar hêzek li ba te heye. Hêza ku li ba te heye di dinyayê de tune ye. Li ba wan mirovê dinyayî tune ye. Ew nikare li ba xwe bibîne. Çima? Ji ber ku ne Xweda bi ware ye. Tu mirovekî bawermend î, Xweda bi te re ye. Bi wê hêza ku Xweda didê te, bi rihê xwe yê pîroz tu dikarî her tiştî tu bikî. Wek ku Bûlus dibêje di nameya Filîpî de beşa çara ayeta 13 dibê, Ez her tiştî dikarim bikim. Bi kî? Bê dibêje dibê di Mesîhê ku hêzê didê min. Yanî wexta ku tu di Mesîh de bê, wexta ku te tu bawermend bê, te bi Mesîh bawer bawerî anî bê, tu her tiştî dikarî bikî. Ji xwe jî ne tiştê xerab. Lê her tiştê ku bi daxwaziya Xwedê ne, her tiştê ku li gor fikrê Xwedê ne, li gor viyana Xwedê ne, tu dikarî bikî. Pûlis dibê, Ez her tiştî dikarim bikim. Bi hêza ku Mesîh didê min. Û dema ku ji bo wê îhtiyaca me a ku em bi hewceyê emanetê di dinyayê de, di nav mirovê dinyayî de, di heyata xwe de em bi hewceyê emanetê ne. Û li vê derê Xweda ji me re di pirtûka jimaran de, Sifr el-Eded, ji me re di beşa 23 siyan de, ayeta 19 van gotina dibêje. Xweda ne mirovek e ku derewa bike û ne jî lawê mirov e ku poşman bibe. Ma ew tiştekî dibêje û nake? An jî ew devê wî tiştekî yê bêje an jî sozekê bide û li gor soza xwe neke? Xweda ne mirov e ku derewa bike û ne jî lawê mirov e ku tiştekî bide te û poşman bibe. Xwedê tiştekî nabêje bê ku wî tiştê hane ê ku got li ser bisekine û wî tiştê ku got bike. Xweda sozekê nade te û ji wê soza xwe vegerê an jî soza xwe bi cî neyênê. Hemû sozê ku Xweda dane mirovan, dane mirovê bawermend, hemû soz, sozê ku dane bawermendan û sozê ku ji wan mirovê ê ku bawerî jî neanîne, Xweda ti carî ji ser soza xwe venagerê. Xweda emîn e. Ser soza xwe dimînê, ser soza xwe disekinê. Ti carî soza xwe bernadê. Ti carî gotina xwe ji bîr nakê. Ti carî gotina xwe ji bîr nakê. Em bi hewceyî aştiyê ne. Rihê me, canê me bi hewceyî aştiyê ne. Di dinyayê de tê aştiyê bibînê, rojekê, hefteyekê, mehekê, pirtir ji wilo helbet dinya nabê te. Mesîh got çi? Got, Ez aştiyekê didim we. Ez aştiya xwe didim we. Ne wek dinya didê ez didim we. Ne wek ku dinya didê. Xweda dizanê ku dinya aştiyekê didê, lê ne ew aştiya ku rihê te, canê te bi hewceyê wê ye. Ne ew aştiya ku tu bi hewceyê wê yî dinya didê te. Ji ber vê yekê Mesîh dibêje, Ez aştiya xwe didim we. Aştiya xwe ez didim we. Aştiya Xweda dema ku wê aştiyê didê te, ew selama hanê, ew aştiya ku ji Xweda tu bistînî, tu carî xelas nabî, winda nabî, kesek nikare ji te bistînî. Dibe ku tu di şer de bî, dibe ku li derdora te xerabiyeke pir mezin heye, lê di hundirê te de, di dilê te de aştî heye. Dinya xera dibe, Xweda pîroz e. Xizmetkarek heye, her ku min jê re digot, min digot xerabî heye. Digot Xwedayê me zindî ye. Lehne hey. Kure yaxî filan kes mir, Xwedayê me zindî ye. Yaxî dinya xera dibe, Xwedayê me zindî ye. Êşek heye, aştî tune ye, feqîrtî heye, Xwedayê me zindî ye. Lehne hey. Ev ev rastiyeke gelekî mezin e. Ev rastî ye, Xwedayê me zindî ye. Ew aştiyê dide me. Di nameya Bitrus ya yekemîn de beşa 50 û ayeta 70 dibêje, dibê hemû xema xwe, hemû xema xwe bavêjin ser wî. Çima? Ji ber ku ew alîkariya we dike, ew şivantiya we dike. Xema xwe tevî bavêje ser wî. Ew alîkar, ew dikarî alîkariya te bike. Û dema ku em bi hewceyî şivantiyê ne, em bi hewceyî alîkariyê ne. Xweda ji me re di nameya Romyê de dibêje, beşa 80 ayeta 32 yan dibêje, Ew ê ku lawê xwe ji ber me negirt, lawê xwe ji ber me negirt. Çi kir bi lawê xwe? Wî ji bo me kir qurban, ji bo me teva. Wî ji bo me kir qurban. Ew ê çawa bi wî re her tiştê din jî nedê me? Madem Xweda lawê xwe ji ber me negirt, ma ew ê çawa her tiştê din jî bi wî re wê bidê me? Her tiştê din. Çawa yê nedê te? Helbet yê bidê te. Ji lawê wî hêjatir heye li ba wî? Helbet na. Wî lawê xwe ji ber me negirt, ji ber te negirt. Lê wî ji bo me teva kir qurban. Îcar ew ê çawa bi lawê xwe re her tiştê din jî yê nedê me? Em bi hewceyî rêberiyê ne, di dema tengasiyê de, di dema êşekê de. Di dema xapandinê de, di dema xemgîniyê de em bi hewceyî rêberekî ne. Em bi hewceyî rêberiyê ne. Em bi hewceyî ku kesek rêberiya me bike, kesek çareseriyekê bide me ku em karîbin ji vê tengasiyê em xwe derxînin, em xwe ji vê êşekê derxînin, em xwe ji vê xapandina hanê biparêzin. Em bi hewceyî rêberiyê ne. Di Încîla Yuhenna de, beşa 14, ayeta 13 û 14 çi me dibêje? Dibê her tiştê ku hûn bi navê min bixwazin, ez ê wê bikim. Çima ya Xwedan tê wê bike? Dibê da ku Bav di law de pîroz bibe. Liyetemeccede el-Ab bil-Ibn. Her tiştê ku hûn bi navê min bixwazin, ez ê wê bikim. Tekîd dike ji te re. Her tiştê ku hûn bi navê min bixwazin ez ê wê bikim. Çi jî me re dibêjê? Ew çilo karê rêberiya me bike? Di nameya Îbranîn de beşa didiya û ayeta 18 ji me re dibêjê, Dibê ji ber ku ew di her tiştî de, wî di her tiştî de êşek kişand û tecrûbe bû. Ket tecrûbê de. Lê di tecrûbê de neket. Tecrûbê wê wî nexist, wî neşkenand. Lê çi dibêjê? Ji ber ku ew di her tiştî de, wî di her tiştî de êşek kişand û tecrûbe bû, ji ber vê ya ew dikarê alîkariya wanên ku di tecrûbê de ne bike. Em wexta ku em dikevin wê tecrûbê de, wexta ku em dikevin wê êşekê de, em dikevin wê tengasiyê de, rêberekî me heye, dikarê alîkariya me bike, dikarê rêberiya me bike, dikarê ji me re bêjê em çawa dikarin ji wê tecrûbê, ji wê xapandinê, ji wê tengasiyê em derkevin. Çima? Ji ber ku ew berê ketê. Wî berê tecrûbe kir, ew dizanê çawa derkeve. Yuhenna yek dibêje bi wî her tişt hatiye afirandin, bi wî her tişt hatiye xulqandin. Yanî ew dizanê, ew dizanê dinya çawa derbas dibe. Hemû tiştê di dinyayê de ew dizanê tu çawa jê derxînî, xapandina dinyayê, xapandina Îblîs, derewê Îblîs ew dikarê, dizanê. Hêza wî heye, zanyariya wî heye, dikarê rêberiya te bike û te ji wê tengasiyê derxîne. Îcar ev îhtiyaca tê hanê. Însan li çareseriyê tê digere. Li li meûnê digere ku çawa va îhtiyacata bi dest xwe xînê. Ji dinyayê tu nikarî bistînê, nexwe tê ji ku derê bistînê? Ji Xweda. Çareserîkirina Xwedayî. Tê wan ji Xweda bistînî. Çima? Ji bo te. Xweda dibêjê, Xweda van didê te, Xweda ji te re peyde kirine ku tu wan bistînî ji bo te. Çima? Ji ber Xweda dixwazê tiştê tu bistînî li ba te bimînin, ji bo te bimînin, timî li ba te hebin. Ji bo te hem pê pîroz bibê û tu karîbê alîkariya mirovên din jî bikî. Çawa Xweda alîkariya te dike, tu jî karîbê alîkariya mirovên din bikî. Çawa tê rêberiya we? Berê wa bi Xweda. Ev îhtiyaca tê te. Tu nikarî ji dinyayê bistînî. Di nav mirovê dinyayî de tu nikarî bibînî. Naxwazî ji ku derê bibînî. Berê xwe bide Xweda. Baweriya xwe bi Xweda Îsa Mesîh bîne. Îsa Mesîh yê ku ji bo te hat bû beden, mir roja sisiya ji nav miriya rabû. Baweriya xwe bi wî bîne. Û ev îhtiyacatê te, ev pêwistiyên te Xweda berê ji te re peyde kirine, da ku tu bistînî û tu bi navgîniya we dikarî pê jiyana xwe berdewam bikî. Rihê te bi hewceyê rihê wî ye. Rihê te, canê te û bedena te jî bi hewceyê hêzê ne, hewceyê emanetê ye, tu bi hewceyê aştiyê yî, tu bi hewceyê alîkariyê yî, tu bi hewceyê rêberiyê yî. Tu bi hewceyî van tiştan te ba. Ev tişt, ev îhtiyacat, ev pêwistî berê Xweda ji te re peyde kirine ji ber ku te baweriya xwe bi wî aniye. Ji bo te hene. Xwedê berê kiriye hesabê te de. Wan bistîne û bi wan kar bike û bi wan jiyan bike û jiyana xwe bi serkeftin berdewam bike. Jiyana xwe bi serkeftin berdewam bike û bibe alîkar ji bo her mirovekî. Xweda bi te re ye. Xweda dibêje li dor xwe nezîve, ez bi te re me, ji ber ku ez Xwedayê te me. Hêza te heye û hêza bi te re, hêza ji te re, hêza di dilê te de, hêza ku Xweda dayî te di dinyayê de tu carî tune ye. Tu dikarî bi navgîniya wê jiyaneke gelekî hêja û pîroz te derbas bikî. Bila navê Xwedayê me her tim pîroz be.